سەرۆکێ تورکیە دەبێژە کە حکوومەتە وڵاتی وی و هەندێک دەڤەرێن نو لە سووریا کۆنترۆل بکە و بەحسا ئەگەرا بەرفرەهکردنا ئۆپەراسیۆنên خۆیان لەشکەری لە سووریا و عێراقê kir. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di civîna partiya xwe de ragihand ku hikûmeta Tirkiyê wê hewl bide çend deverên din li Bakurê Sûriyê kontrol bike û wê operasyonên xwe yên leşkerî lê deverê berfireh bike ku eger heye şingalê jî xwe bigire. Erdogan tekez kir ku welatê wî hewlên xwe yên leşkerî û diplomasî dikin ji bo rêgiriyê li rûdana karîsetekê li parêzgeha Idlibê mîna bajarên din yên Sûriyê. Erdogan herwiha bal kişand ser wêyekê û got ku bêhtirî 250,000 penaberên Sûrî ji Tirkiye vegeriyane deverên ku artêşa Tirkiye li Sûriyê kontrol kiriye û aştî têde peyda kiriye. Di dawiyê de Erdogan got ku plana Enqera derbarê kontrolkirina deverên sînorî ji çekdarên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK wê deverê bi giştî ji terorê biparêze. Herwiha wê şingal jî tevlî operasyonên wan bibe. Artêşa Tirkiye li gel grûpên çekdar hindek deverên berfireh ji Bakurê Sûriyê kontrol kiriye û xwe ji kontrolkirina bajarê Milbiciya ku dibin destê çekdarên PYD de ye amade dike. Beriya niha jî Wezîrê Derveyê Tirkiye ragihandibû ku hevatineke Tirkiye bi Amerîka re heye ji bo kontrolkirina navçeyên din yên li Bakurê Sûriyê piştî bajarê Milbicê. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Cavîşoğlu ji Ajansa Anadolu ya Tirkiye re diyar kiribû ku vekişandina PKK û PYD ji hêla dewriyên wan yên hevveş bi Amerîka re nayê wateya vekişandina YPG ji Milbicê. Oglo herwiha tekez kiribû ku PYD malên xelkê ji wan standine û desteserkirine û divê jiyan li wan devera vegere wekû beriya derbasbûna YPG têde û bal kişand ser wêyekê ku ew ê dîmografiya deverên ku derbasî wê bibin biparêzin.